Pepuk. Çi hebû, çi tu nebû. Du birayên bêçare hebûn ku dêya wan mirî bû. Piştî mirina dêya wan, bavê wan bi jineke zilimdar re zewicî bû. Îce ev pîreka zilimdar, yanî dêmariya wan, qet ji wan hez nedikir. Di ser de jî pir tadel wan dikir. Ji rojan rojekê dêmariya wan dişîne kerengan, o ji wan re dibêje, heta ku wetûrê xwe bi kerengan tije nekirî neyne malê. Piştî gotina dêmariyê, her du bira radihêjin tûrikê xwe û diherin kerengan, lê nizanin ku binê tûrê wan qule. Ku digihîjin cihê kerengan, yek dide pêşiyê da ku kerengan rake û yê din jî dide pê da ku kerengan tov bike û têxe tûrik. Bi vî awayî birayê pêş kerengan radike, o yê din jî kom dike û davêje hundirê tûrikê xwe. Pir dihere, hindik dihere, birayê li paş digihîje li yê li pêş. Birayê li paş bala xwe didê ku tûr vala ye. Ji ber ku ew qas betiliye xwe aciz dike û birayê xwe sûcdar dike û dibêje. Te çima ev kerengan tev xwarin, mazikê te bû zikê ga? Ew ê ku tûr di dest daye jî dibêje, na min nexwariye, min tev dixiz hundirê tûrik. Çû bûye ez nizanim. Lê çi dikin, nakin bi hev nadin fehm kirin. Bi vî awayî li ber hev didin. Birayê kereng radikir, pir diqehre. Dibêje ez ê aniha hîn bibim, bêka te kereng xwarin e ya na. Li wê derê radibe birayê xwe dikuje. Lê çawa ku vê fealê dike, tirsek dikeve ser dilê wî. Pir poşman dibe. Axuvax dike. Lê êdî dem jê re derbas dibe. Lewra birayê wî li wir can dide. Ew ê ku bûye qatilê birayê xwe bi tevî xembariya xwe li şopa xwe vedigere. Ku li şopa xwe vedigere dibîne ku hemû kereng yek bi yek li du hev ketine xwarî. Ku vê dibîne vedigere li tûrikê xwe jî dinêre. Fehm dike ku binê tûrikê wan qul bûye. O bila sibeb birayê xwe jî kuştiye. Li ser vê cirma xwe gelekî digirî, dike qêrîn û hewar. Li xwe dixe û dibêje. Xwedê yo min birayê xwe kuştiye. Êdî ez nikarim herim malê. Min bike çûkek ya jî pepûkek. Xweda jî daxwaza wî qebûl dike û wî dike pepûk. Birayê ku dibe pepûk ji ew rojê şûnde li ser daran, li ciyayan û li deveran. Li ser birayê xwe her tim wiha dixwîne. Pepûk, pepûk. Keko kê kuşt, min kuşt. Pepûk, pepûk, keko kê şuşt, min şuşt. Bimînin di xêr û xweşiyê de.